Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, xwişk û birayên hêja û birûmet, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xeleka duwem di bernamaya me yê heftiyane de Qiblename. Îro rojî em babetekî gelekî giring em vedikin li gorî hizrê min jî ku babeta îro girêdayî ye bi babeta xeleka yekem ve ji aliyê îstîxlala nesê muqeddes û bikaranîna her tiştên pîroz. Piştî hilwişandina Împeratoriyeta Osmanlî ya ku dihate naskirin nabeyna du qewsa de bi xîlafeta Osmanlî yan bi xîlafeta Îslamî sala 1924 diyar bû hate xuyakirin li dinyaya alema Îslamî de daxwaza vegerandina wê xîlafeta Îslamî û hinganê jî dest pê kir destpêka daxwaz û fikra Îslama siyasî li wicûdê. Ev fikra Îslama siyasî jî li ser di bingeh û li ser di stûnê esasî jî tê wicûdê. Yekem jê îadet û înşaa dewleta xîlafeta Îslamî, nuqta di duwa, xala di duwa jî tetbîqa şerîeta Îslamî. Ev babeta ha jî gelekî hate behskirin, hate neqdkirin, hate şirovekirin lê mixabin ewqa behs û şirovekirin jî dawiya wê cedelê neanî. Sebebê wê jî di nerîna min de ku ev babeta hana cedel bi dawî nehat, sebebê wê jî hatiye bi di tişta, yek jê îstîxlala wan tiştên pîroz, ya duwem jî cehilbûna exlebên misilmana bi ola wana û bi îslama pîroz. Piştî şoreşa ku li welatên misilmana Rojhilata Navîn û li gelek welatên misilmana destpêka 2011 hat, gelek kesên ku xwe dane destnîşankirin wek xwedanê fikra îslama siyasî ne, hatine guhertin ji aliyê muxalefet û muarazetê de bûne aliyê desthilatdariyê de. Li Sûriyeyê jî gelek deng têne hîldan, daxwaza îadeta xîlafeta îslamî dikin û daxwaza tetbîqa şerîeta îslamî dikin. Îro roj de jî di bername me ya Qîblename de em vê babeta herî giring de em şirove dikin, em didin û distênin dost û hevalê ku mêvanê ku wê beşdar bin bi me re di bernameyê de. Min bipirsin gelo çi mena xîlafeta îslamî ye, çi mena tetbîqa şerîeta îslamî ye, çi mena dewleta îslamî ye, gelo şerîeta îslamî tetbîq bûwe yan na, munezema mu'temerê îslamî ku tê bi wicûda wêna ji zêdeyî 56 dewletên îslamî heye, gelo ev kes çi kes in, xwe didine destnîşankirin wek dewletên îslamî, destûrê wa jî didê diyarkirin ku dînê van dewleta îslamî ye û şerîeta îslamî mesderekî esasî ye yan ji mesadirên esasî ye di destûra wa de, gelo şerîeta îslamî tetbîq dibê li gelek welatên misilmana yan na? Berî ku em van babetan bersiv bidin û em şirove bikin, werin ez û we em destpêkê li vê dosyahana guhdar bikin. Li Tirkiyê bi dawîkirina serdema desthilatdariya Osmaniyan ya sala 1924 an ji aliyê Mustafa Kemal Atatürk ve weke destpêka pêvajoya ji dayikbûna Îslama siyasî tê binavkirin. Lewra piştî vê guhertina li Tirkiyê bi çar salan li Misirê tevgera Birayên Misilman hat avakirin. Birayên Misilman jî weke dayika tevgerên Îslama siyasî yên ku li cîhanê belav bû tê binavkirin. Yek ji navendên ku Îslama siyasî rehên xwe lê bi cih kiribû welatê Sûrî ye. Salên çilî di encama hevgirtina hin komên Îslamî de bi pêşengiya Şêx Mustafa Es-Sîbaî tevgera Bilayên Misilman hat avakirin. Sala 1964 an jî baskê leşkerî yê vê tevgerê bi pêşengiya kesê bi navê Merwan Hedîd hat damezrandin û ji wê rojê ve şerê di navbera desthilatdariya rejîmê û tevgera Bilayên Misilman de dest pê kir. Ev pêvajoya dijwar û bi xwîn sala 1982 an bi bûyerên li Hemayê bi dawî bû. Li Sûrî dawiya salên 50 li hemberî ezmûna tevgera Birayên Misilman, Şêx Teqyedîn el-Nebhanî Partiya Rizgariya Îslamî ava dike. Yek ji armancên sereke yên vê partiyê ji nû ve zindîkirina serdema xelîfetê bû. Li gorî daneyên demên dawî tê gotin ev partî hê jî hebûna xwe ya li Sûrî berdewam dike. Ji xwe hêzên rejîma Sûrî payîza sala 1999 an li dijî endamên vê partiya qedexekirî operasyonên girtinê yên berfireh dabû destpêkirin. Têgeha Îslama siyasî li herêma Kurdan jî rastî pêwendiya zêde ya gelê Kurd nehat. Sedemên vê yekê jî ew bû ku derdorên ku di bin navê Îslamê de tev digeriyan bi ti awayî mafê gelê Kurd qebûl nedikirin. Tevî vê yekê jî beşeke kêm ji civaka Kurd berê xwe da tevgera Birayên Misilman. Di çerçoveya hewldanên avakirina Baskê Birayê Misilman yê Kurdî sala 2006 an hêza bi navê Yek Xebata Nîştimanî Kurdên Sûrî hat avakirin. Salên dawî jî li paytexta Misirê Qahîrayê bi pêşengiya Doktor Husên Ebdulhadî kongreya vê hêzê hat lidarxistin. Adara sala 2011 jî bi destpêkirina şoreşa Sûrî hin komên Îslamî li herêmên Kurd derketin holê. Yek ji wan tevgeran Partiya Îslamî ya Kurdî li Sûrî ku damezrênerê wê Îbrahîm Ramadan Eşşeddadî ye. Her wiha demên dawî hêza ku xwe weke Ketîba Azadî bi nav dike, endametiya xwe ya van hêzên Îslamî ji raya giştî re eşkere kir. نعلن نحن شباب الكرد عن تشكيل كتيبة آزادي وانضمامها إلى كتائب المرابطون في ريف حلب الشرقي والله ولي التوفيق. تكبير! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! Bi pêşketina şoreşa li Sûrî zêdebûna avakirina tugayên çekdar, derket holê ku armanca ji van tevgeran hilweşandina dewleta sivîl ya demokratîk e û li şûna wê avakirina dewleta xelîfe ya îslamî ya li ser xaka Bîlad Eşşam e. Ebşirû bil-xilafeti r-raşide ستكون في هذه الأمة بعد شهر أو شهرين. Ji xwe piraniya fermandarên van komên çekdar peymana bi navê Hevpeymana Avakirina Xelîfe Îslamî mor kirin. Xalên sereke yên di vê hevpeymanê de cihê xwe digirin jî ev bûn, Pêkanîna qanûna şerîa Îslamî, zindîkirina jiyana Îslamî, pêkanîna mizgîniya pêxemberê Îslamê Hezretî Muhammed, hilweşandina dewleta sivîl ya demokratîk, avakirina dewleta xelîfeya Îslamî. Her wiha li gorî hevpeymanê dewleta xelîfeya Îslamî wê li ser van hîman were avakirin. Desthilatdarî ne ya gel lê belê ya şerîa Îslamî ye. Kesê weke xelîfe tê hilbijartin, xwedî wî mafî ye ku hemû hukman bi cih bîne. Xala herî balkêş ya vê hevpeymanê jî hemû hêzên ku mor kirine ji bo avakirina dewleta xelîfeta Îslamî destûra bingehîn ya Partiya Rizgariya Îslamî dipejirînin. Komên ku ev hevpeyman mor kirine jî ev in, Lîwa et-Tewhîd, Cebhet el-Nesra, Ketîba Ehfad el-Farûq, Ketîba el-Muhacirîn, Ketîba Abdullah bin el-Zubeyr, Ketîba Ehrar el-Îslam, Hîzbut Tehrîr. Belê ew tecrûba dîrokî ya ku Pêxember eleyhi selatû weselam li Medîna Munewwer kir ku li hukmê waqi bi mezinê civaka xwe bû, berpirsyarê wê civakê bû û piştî wî re dema xelîfeyên Raşidîn wek Ebû Bekr û Umer wek mesderekî esasî ji fikra îslama siyasî re xuya dibê. Di dema nû de yanî di piştî ketina xîlafa Osmanlî yan sultanata Osmanlî, împaratoriyeta Osmanlî ji ber ku mesela ku xelîfetî îslamî girêdana îslamiyetê, îlsaqa îslamiyetê li ser van nava ew cihê behsa me ye me di ênê de înşeallah. Destpêkê li Misirê li Qahîra piştî sala 1928 bi serokatiya Hesen el Benna û bi tenzîra Seyid Qutb û Ebûl E'la el Mewdûdî û gelek partiyên û hêzên îslamî ev fikra hana dane wicûdê û dane qebûlkirin û pêşxistin nav gelên musulman ji ber ku ew nadibînin ku îslam dîn û dewlet e, şerîet û eqîdet e, hukmê wê na, destûra wê na ji Qur'ana pîroz û şerîeta îslamî wê bi kar bê, sultet jî tê de ji Xwedê re ye. Ne ji însana re ye û ne ji millet re ye ew kesên ku di vê dewleta ha de jiyan dikin. Ê xelîfe tê de, exlebê wan kesê ku vê fikra ha na dihilbijêrin, xelîfe jî tê de, xelîfê pêxember eleyhisselatu wesselam, lê gelek hêz hebûn, xelîfe jî di danan destnîşankirin wek xelîfê Xwedê Teala ye, sulta wî na ji Xwedê Teala ye, seha wî ji seha Xwedê Teala ye, wek ku çawa Ebû Mensûr dida diyarkirin digot ez Seha Xwedê Teala me li vê dinyayê ev tênê wicûdê tênê bîra însan ew dewleta siyokratî ewa ku di dema reşbûna Ewropa de li wicûdê bû demê ku hukamê wêna û kehanûtê wêna û kenîse ewamirê xwe ji Xwedê distandin û mecal nedihiştin ku kes munaqeşa wa bike. Ji bo xatirê ku gazin neyê kirin bê îro roj em li halê xwe diaxivin bêyî ku kesê ku behwermend bin bi vê fikra hana Rastî me têkilî kir ku hin kesên ku bi vê fikrê re mu'min in û behwermend in îro roj li me re hazir bin, beşdar bin, çi di riya stûdyo de bê yan çi di riya xetên telefona de bê, lê mixabin me nikarîbû ku em wan kesa yan jî qebûl nekirin ku bi me re hazir bin vê babeta hana nîqaş bikin. Ez tênim bîra we ku me têkilî kir di yek xebata neştîmanên Kurdên Sûrî. Ku tê naskirin wek parçê Ixwan el Muslimîn nav Kurda de ye. Hizb Partiya Îslamî Kurdî jî me têkilî bi ware kir ku beşdarî vê bernama bin lê bersiva me nedan. Hereketul Heqî wel Edalet el Îslamiye ya Kurdî li Sûriyeyê me têkilî jî bi ware kirin. Gelek kêfxweşiya xwe û razîbûguna xwe dana ji bo bernamê lê ji ber hinek pêwîstiyê way rojana nikarîbûn beşdarî vê bernamê bibin. Ji ber wê yekê îro roj mêvanê me ji bo xatirê em vê babeta hana baş şirove bikin li gorî fikra îslamî, li gorî nerîna îslamî, li gorî mesadirê teşrî'a me îslamî em kesê ku em xwe didine diyarkirin ku em kesne musulman in, em dînê xwe ji Xwedê Teala distênin ji hed Pêxember eleyhî selatu weselam, Xwedê jî Qur'ana pîroz e, Pêxember jî eleyhî selatu weselam ew hedîsê sehîhî sabit in li ser Pêxember eleyhî selatu weselam. Ev mesadirê teşrî'a îslamî ne. Ji ber wê yekê wê zaneyê oliyê îslamî wê bi me re bin. Niha jî ser xeta telefonê Doktor Erefat Kerem Mistefa mamosteyê Zankoya Soran e û Sekreterê Giştî Munteda Fikrê Îslamî li Erbîl e ku tê naskirin Korbenda Hêzra Îslamî. Pirtûkeke wî jî heye bi navê Kurd û Îslam. Doktor Erefat Selamu aleykum. Doktor Erefat. Bi hêvîdarim hevalê me rê jî telefonê giredim Doktor Erefat re yan jî bi mêvanê me dîre jî mamosta Seyda Ebdirizaq Cengo ku zanyarekî olî ye ji Qamişlo ku hûn karibin va herdu telefona ji min re hazir bikin wê gelekî baş be ji bo xatirê ku em yek ne yek nerînê bidine wicûdê yan jî bidine diyarkirin ji miletê xwe re ji ber ku îro roj gayeta me di vî bernamê ha de ku em bidine diyarkirin Heqîqeta Îslamê çi ye? Her kes rabûwe û xwe dê destnîşan kir re ji millet re ji gel re ez im Îslam, ez im daxwaza Xwedê Teala, ez im ê kesê ku nerîna Xwedê Teala ji xelkê re didê diyarkirin. Em wezîfa me di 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 vê televîzyonê de, di vê bernama me yî qîblename de û bi giştî jî wezîfa kesên oldar, kesê ku zane ne, kesê ku Muteli'in li ser Qur'ana pîroz û hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam wezîfa wan e ku heqîqeta Îslamê bidine diyarkirin ji gelê musulman re, bidine cudakirin ji wan tiştê ku Îslam e û ji wan tiştê ku kultur û adet e. Ji ber ku heta ku hevalê me yî rê jî wan telefona girê din ez dibînim ku di dîroka Îslamiyetê de Tiştek nîne bi navê dewleta îslamî yan jî tiştek nîne li gorî mesadirê me teşrî'ê bi navê xîlafeta îslamî. Bî me'na yanî em kesên musulman em me'mûr in, ser me wacib e ku em şerî'eta Xwedê Teala tetbîq bikin li ser nefsa xwe û ji me nayê xwestin ku em dewletekî îslamî çêbikin. Ji ber vê yekê ew kesê ku behwermend in fikra xîlafetê didine diyarkirin ku îslam dîn û dewlet e. Lê em, em didine diyarkirin ku Îslam dîn û ummet e û ummet pêwîst nake ku dewleta wê hebe. Yanî kesên musulman, civaka Îslamî eger nefsa xwe hazir kir ku hukmê Xwedê Teala û daxwazên Xwedê Teala di nefsa xwe de tetbîq bike, pêwîst nake ku dewletekî Îslamî çêbike yan jî hikûmetekî Îslamî çêbike. Kesên musulman ku li seraserî welatê cîhanê ne ê ku ne dewletên îslamî de ne ku wek tên naskirin dewletên musulman e, wek nimûne ev kesên musulman li welatên Ewropa ne, ji wana nayê xwestin ku kar bikin sistemên van dewleta biguherin û dewletekî xîlafî çêbikin. Ew kesê ku behwermend in ku gerek dewleta îslamî bê çêkirin û dewleta xîlafeta îslamî bê çêkirin, ew ji wan kesa tê xwestin li ey Welat bin, li ey xak bin, li ey dever bin, ji wan tê xwestin ku wan sistemê wan dewleta biguherin û dewleta îslamî çêbikin. Yanî ew kesê ku li Ewropa ne, ew kesê ku li dewletên ne musulman, kesên ne musulman jiyan dikin, dînê wan a kamil nabe illa wextê ku dewleta îslamî çêbikin. Lê em dibînin ku dewleta îslamî tiştekî heqîqeta wê dînê îslamê de nîne, di Qur'ana pîroz de, di hedîsên pêxember de eleyhî selatû weselam tiştek nîne ku emrê kesên musulman bike ku ille gerek kesên musulman rabin, gerek dewleteke îslamî çêbikin. Ji ber wê yekê em dibînin ku ola îslamiyetê ol û ummet e û pêxember eleyhî selatû weselam bêhtirîn wextê xwe wextê ku teblîga xelkê dikir li Mekka Mukerrem kir, zêdeyî 13 sala li Mekka Mukerrem jiyan kir, teblîga Îslama pîroz kir û dewlet nebû û ji kesî jî nehate xwestin û ji pêxember jî eleyhî selatû weselam jî nehatibû xwestin ku dewletê ava bikî. Me dît di dema ku pêxember de eleyhî selatû weselam li Mekka Mukerrem bû. Îslama pîroz ji ber ku îslameke pîroz e, ji ber ku fikra wê pîroz e, ji ber ku fikra wê nefsa însan, tebîeta însan, fitreta însan vê ola hayê pîroz qebûl dike, nav xelkê de bela bû bêyî ku şûr hebe ku rabin dewletê ava bikin. Medîna Munewwer. Ewa ku tê naskirin ku Pêxember aleyhî selatû weselam cem wan kesên behwermend in di fikra xîlafeta îslamiyetî Medîna Munewwer esasê xwe de îslam derbas bûyê de bêyî ku Pêxember aleyhî selatû weselam dewletê ava bike. Di riya Hezretê Mus'ab de dînê îslamê Qur'ana pîroz derbas bû Medîna Munewwer xelk ji ber ku dîtin çiqa dînekî pîroz e. Ew. Kesên ku dibêjin Pêxember aleyhî selatû weselam li Medîna Munewwer dewletek ava kir, gerek li hizrê me bê ku dewleta ku dibêjin Pêxember aleyhî selatû weselam çêkiriye ew dewleta hane eger em îtîbar bikin dewlet tecawuzen gelek kêmasiyên dewleta tê de hene. Di dema Pêxember de aleyhî selatû weselam li Medîna Munewwer ne cêşekî nîzamî hebû leşkerî, ne hebs hebû, ne polîs hebû, ne deraib hebûn û evna tiştekî esasî ye ku dewlet ser wê nadirabê. Tiştekî gelekî giring e gerek însanê musulman bizanibê Pêxember aleyhî selatû weselam ji wacîbatî wî ne wek Qur'ana pîroz didê diyarkirin wema alel-resûlî illel-belâg wezîfeta Pêxember aleyhî selatû weselam ku teblîga dînê îslamê ji xelkê re bike ne ji wezîfa wî ye ku dewletekî îslamî çêbike. Tiştekî gelekî balkêş e demê ku însan hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam bixwîne. Pêxember aleyhî selatû weselam eger ji wezîfa wîna dewletekî îslamî çêbike, nimûne, normal, gerek Pêxember aleyhî selatû weselam serokê vê dewleta ha bê, xelîfê vê dewleta ha bê, melikê vê dewleta ha bê. Lê meyze bikin li hedîsên sehîh, Sabit ser Pêxember aleyhî selatû weselam însanekî î'rabî yanî em î'rabî li gorî mustelahatê xwe xelkên çolê yan jî em eger tecawuzan em karibin bêjin kesên koçer hatiye civata Pêxember aleyhî selatû weselam di civata Pêxember de heybeta Pêxember aleyhî selatû weselam tirs û heybet ketiye dilê wî de Pêxember aleyhî selatû weselam jê re gotiye hewwin aleyke ya recul felestu bimelek innema ene ibnu imra'atin Kanet te'kulul qedîde bi Mekke. Gotiye bêhna xwe fire bike, rehet be, ez ne însanekî melik im, ez ne dîktatorek im, ez ne serokek im, ez kurê jinekê me li Mekka Mukerrem nanê hişk dixwar. Pêxember aleyhî selatû weselam di vê hedîsa ha de dê diyarkirin ku Pêxember aleyhî selatû weselam ne melik bû we îlla ku Pêxember aleyhî selatû weselam ji wezîfa wîna ku melik ba, ku serok ba, ku reîsek ba gerek ji xelkê re daba diyarkirin ku ez melik im, ez serok im. Pêxember aleyhî selatû weselam demê ku Hezretê Cibraîl hatiye li cem wî û îxtiyara wî kiriye gotiye ya pêxember Xwedê Teala te îxtiyar dike tu dixwazê pêxemberekî melik bê yan jî pêxemberekî ebd bê. Ev îxtiyarek ji wan îxtiyaratê ku Xwedê Teala daye Hezretê Pêxember aleyhî selatû weselam. Pêxember wek ku hedîsa sehîhî mubarek de hatiye pêxember hilbijar daxwaza ku pêxember aleyhî selatû weselam ebdekî Resûl bê û ne melikekî Resûl. Ez hêvîdar im hevalê me yî dirêjî de eger we telefon girê dabê. Doktor Arafat selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullah. Mamosta rastî babeta me gelekî giring e û di halê hazir de di alema îslamî de bi giştî jî yanî ev babeta hana gelekî li wicûdê destpêkê de wek em dixwazin nas bikin berî ku em behsa tecaruba bikin berî ku em behsa ey tefasîlê bikin destpêkê de Di Qur'ana pîroz, di hedîsên pêxember de aleyhî selatû weselam wek ku her du mesadirê teşrî'a îslamî ne, tiştek heye bi navê xîlafetê, bi navê îmaretê wacib kiriye ser kesên musulman ku rabin xîlafetekê çêkin yan dewletekî îslamî çêkin. Belê. Gelek spas bo wê delîvê û bo kenalê Ronahî. Bi rastî ev boçûne û ew hizra ku behsê damezrandina xîlafetê diketin, Li bineret de yekem car li ayîna Yehûdiya heye li bîrdoza anku bêjin hizra Old Testament bên el Ehd el Qedîm ew tişta hatiye ke dewletek çunke mefhûmê xîlafe nizîk e li dewleta dînî û ber wê çendê damezrandin û yan hewldan û koşiş û xebatkirin bo Xîlafeta ku nûke denî xîlafeta îslamî li bineret de ew hizre li yehûdiyetê de hebû piştîngînî karîgeriyeke mezin da ser mesîhiya ke denê divine state yan dewlet dînî ye li wê deverê çêbêtin nexwastine nav mesîhiya. Ew karîgeriya ku nûke tête dan bo damezrandina xîlafetê. Xîlafet bi boçûna min. Ev mustelehe nek yanî li Quranê demê ku behsê ku kelîmê xelîfe kirê yan ew tişte kirine bes ne ew e ew ku nike xelk li vî çît û behs dikevin. Li ber wê çendê eger em temaşa bikin Xwedayê mezin ev pêxemberê tinart bo hindê ku xelk bextewer bîtin, xelk jiyaneke xweş de bijîtin. Ema demê ku em temaşa dikin Piştî ku nemana dewleta Osmanî li sala an ku bêjîn dewleta Osmanî li xîlafet bû seltene li sala 1922 piştî hingînê sala 1924 wextê ku ew xîlafete nemay an ku dewleta Osmanî nemay li layen Kemal Atatürk piştî çar sala yekem hewl hatine dan bû ewey ke xîlafet Careke dîke bişte ser deqa cara yan xîlafet bigerênewe ser ehdê cara li dest pê kir li Misirê. Doktor Arafat yanî ez te fêm dikim yanî ji bo xatirê ku em tesîlekî fiqhî çêkin ji ber ku wezîfa me rastî em ji xelkê xwe re bidine diyarkirin çi îslam e. Yanî ez dixwazim tesîlekî fiqhî çêkim li gorî ku min ji te fêm kir yanî tu dê diyarkirin ku di Qur'ana pîroz de wek mesderekî esasî ye ji misilmana re Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam mesderê duwem e ji misilmana re, ne di Qur'ana pîroz de, ne di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam tiştek bi navê dewleta îslamî yan xîlafet nîne. Li gorî min ji te fêm kir. Belê, belê, çimke derçe eger em temaşa bikeyn heta dewleta Pêxember silav li ser bin negotiye dewle îslamî ye. Belê. Yanî dewleta Pêxember eger em temaşa bikin Pêxember silav li ser bin yanî boçûna min Bi tenê dewleta pêxember eger em wî mustelehe qebîl bikeyn, dewletek dînî bûye çunke her tiştê pêxemberê gotibe wehî bû ta texarê. Bes piştî mirina pêxembere bi rastî ew mefhûmê dewleta dînî hîç esasek û binemayek bû nîye. Li ber hindê dibêne dewleta xulefa, dewleta umewiye, dewleta ebasiye, dewleta osmaniye yanî dewlet bû îştîhadek xelkî dibiriyewe nek bû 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 wekû bêjin dînik gerêta. Li ber hindek em temaşa bikeyn. Li serdemê xulefa, xulefa Ebûbekir û Umer û Usman û Elî zor zor tiştê tey, zor biryarê de li serdemê wan muxalifî Quran û hedîsa bû çi li bû berjewendiya xelkî. Eweş wê çendê digehînêtin ke çi dewletek dirust nebe li tarîxa îslametî bi navê bi navê dewleta îslamî. Heta zor care min ew mustelehe jî pêşniyaz kir ke xelk dijî dewleta misilman e yanî dewlet şuûb ne dewlet li îdeolojiya dewlet li fikir. Li berê çendê çunke hebûna dewleteke îslamî ne Quranê de hatiye ne sunneta pêxember hatiye silav li ser bin. Ew mefhûme dewlete dînî yan dewlet îslamî ew mefhûme mefhûmeke bi rastî hindek îslama siyasî bi kar tînin bo berjewendî xwe yên taybet yan berjewendiyên siyasî. Çunke ew dizanin wextê ku hindek part hebin hewla hewl hindek dewleteke medenî dirust dikin dewleteke Belê doktor, belê belê doktor, berî ku em behsa rengê dewletekê bikin ji misilmana re, temam em muttefiq in, me fehm kir ji ev du ku ne di mesadirê esasî de ne di Qur'ana pîroz de ne di hedîsa pêxember de eleyhî selatû weselam tiştek nehatiye ji misilmana re bi navê dewleta îslamî ya bi navê xîlafetê. Doktor Arafat tiştekî gelekî balkêş bû, ji xwe berî jî min ev behsê hat çêkirina, lê demê ku me haziriya vê babeta heleqa îro dikir, min meyze kir ew kesê ku di mewdûê siyaseta şer'î de axivîne û nivîsandine pirtûkê wa hene, bi taybet ew kesê kevn yanî ne kesê ulemayê îro roj hazir, min meyze kir ku yek ji wa jî wextê ku behsa xîlafetê dike ji xwe dibêjin wacib e, Lê ne yek ji wan jî ne hedîsekî pêxember têne wicûdê, ne ayetekî Quranê têne wicûdê, behsa îcmaê dikin. Yanî dibêje îcmaa misilmana hatiye kirin ku gerek misilman xîlafeta îslamî çêbikin. Tevlû dê li gorî behsa min jî min meyze kir ku gelek kesên misilman hene ne li gel wê îcmaê ne. Yanî wek kesên mu'tezîle, gelek qismek ji xewarîc e. Yanî dibêjin wextê ku civaka îslamî bi wacîbatê xwe re be pêwîst nake ku ne hakimê îslamî hebe û ne dewletekî îslamî û ne xîlafet hebe. De'wa îcmaê jî ku ser misilmana tê ferzkirin tiştekî çawa tu li mêze dikî? Îcma bi vî rengî tu çawa dibînî? Belê belê. Bêguman her kesek wekî Îmam Ehmed bêje min iddia îcmaa feqet kezeb yanî her kesek bêje wila îcmaa hey rast nabê çunke zor jere îcmaa hey bes dibînin zor ulema digelê çendê danînin û me nimûne serê çendê gelek zor in bo nimûne wextê ku Qazî Îyaz yan Baqilanî dibêjin و وأجمع الأمة على أن الخليفة لا بد أن يكون قرشيا. Bêjî umet hem muttefiqin ebî xelîfe Qureşî bit. Ewe îcma e bes di temaşa yekî Îmamê Ciweynî, Ibn Xeldûn, Ibn Hezm zor ulemayê dîke digel wê bûçûnê danîn kevî dibî xelîfe Qureşî bîtin. Li ber wê çendê îcma her kesekî behsê îcmaê biketin bêjî îcmaa ser hey ew xutnayê cihê xwe daniye çunke ew nizanê leelle nase qed ixtelefe wekî Îmam Ehmed bêjîtin. Îhtîmala zor kesek her gel wê bûçûnê dana bidin. Li ber wê çendê îslama siyasî hemû carê hewla handê detin Ke belê ewe ewe yanî misilman hemû muttefiq in li ser. Li wî serdemê de eger em temaşa bikin Mistefa Ebdulraziq yekemîn kes bû ke kitêbe Şeker el-Îslam û Usul el-Hukm ke ke dijî wê çendê xîlafeta Osmanî wî nimûney li Misrê li Tirkiye neqil dikene Misrê. Tu behsa Şêx Elî Ebdulraziq dikî. Belê. Belê. Ji berê çendê yanî ez wextê min namê dikim Mistefa Elî Ebdulraziq belê Elî Ebdulraziq min xîndiye we Tiştekî we tu têda nebû ke bîte eger hindê li Ezher bête fesilkirin. Belê belê doktor ji rastî dema min gelkî kurt e ji ber wê yekê madam me fêm kir ku di şerîeta îslamî de tiştek nîne bi navê xîlafetê. Ez dixwazim bi kurtayî ji ber ku gelek dema min kurt e tu ji me re bidê diyarkirin îslama me pîroz ewa ku em hemî pê ser bilind in elhemdulillah ku em misilman in di îslama me de tiştek heye daye diyarkirin şiklek û rengek ji nîzamê hukm re bi hêvîdar im ku tu bi kurtî ji min re bidê diyarkirin. Tiştekî ki em baş bizanîn yanî pêxemberê Xwedê silav li ser bin wextê ku hevalek xwe hinarte şera yarekî Îmam Elî hinarte yekser yekem axftina pêxember ew bû dewêşte enzilhum ala hukmike ve leyse ala hukmillah fe inneke la tedri ma muradullah yani tu hemû carê bêje hukmê min ne hukmê Xwedê û heta Umerê kurê Xetab Heyt ibn el-Qeyyim behs kir Wextê ku katibê wî mişkilek hel kir gotiye ca binivîse katibê wî nivîsî hada hukm hada ma ara Allahu emîr el-mu'minîne Umer. Ewa ewa ya Xwedê nişe Umer de got kake wa nebêje bêje hada hukm Umer. Yani hinde cara ew xelke bi rastî karesat e wextê ku hukmê xwe bete bal hukmê Xwedê Teala. Em nizanin ka hukmê Xwedê kîşke. Li ber wê çendê li Misirê ew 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 arîşe careke dubare wî dawe wextê ku êkî wekî şêxekê mezin li Eskenderê ser mînberê çi digot Gote her tiştê ku mursid bijîtin serokê Misirê wê nûke hate hilbijartin, her tiştê ku serokê Misirê bijît ew e hukmê Xwedê û her kesek muxalifî wî hukmî bît muxalifî hukmê Xwedê ye. Bi rastî ew tişte xwe sehaba jî ew tişte negotiye. Tiştekî zorî mezin e, zor karesat e. Ber hindê ew ew kesên ku hewl didin xîlafeta Îslamê bîninewe wî şêwazê ku ew behs şêwazekî aîdolojî û tebelê hukmê Xwedê vê saz dikin, dewleteke Îslamî jê dirust dikin. Bêguman ewane Li esasiyat û meqasidê şerîetê Îslamê tê negeşîne. Li ber wê çend eger nimûneka basît bînîn, wextê ku Îmamê Şafîî rehmeta Xwedê lê gotiye ez siyaset ma şer'a, Ibn Eqîl bersiva wî da, gotiye zor tiştê te yî ke siyaset e û şerîet ji negotiye, Quranê negotiye, hedîsê ji negotiye, bes çimkî berjewendiya xelkî tê te dî ew şe şerîet hesab e. Yanî kewate lêre her tiştek ke berjewendiya xelkî bikin, xelkê me bigeyte tifaqek. Ew roke damezrandina dewleteka medenî bo her ciyekî li alema îslamî, nexwastine bo Sûriye ke sibay eger ew rijêma Xwedî Teala harîkar bîtin, ha hate herisandin û li ser hukmê me ma, pêwîst e hemî hewla hindê den dewletek medenî dirust bike, nebîte dewletek. İnşallah, inşallah doktor, doktor Arafat inşallah nêzîk e ew ketina wê rejîmê inşallah. Û milet wê azad be. Spas dikim ser vê axiftinê te û vê beşdarbûna te bibhûre rastî dema men gelkî kurt e. Spasiya te dikim Doktor Erefat Kerem Mustafa mamostê Zankoa Soran û sekreterê giştî ji Munteda El Îslamê Fikr El Îslamî li Hewlêrê gelek spas. Hêvîdar im ji hevalê me yê rê jî yê rê jî got hûn karibin ji ber ku dem gelkî kurt e birano bi mamosta Ebdurezaq Cengo re got hûn karibin telefonê girêdin wê gelekî baş bê. Rastî ez were bidime diyarkirin wek gon hat Doktor Erefat jî da diyarkirin tiştek di dînê Îslamê de nîne ku bide diyarkirin ev reng e yan ev tîp e yan ev destûrekî Îslamî ye û ez ê ji were nimûnekê jî bidime diyarkirin eger Xwedê Teala li ser me ferz kiribê dînê me Îslamê li ser me ferz kiribê ev destûra ha gerek hûn rabikin li werin ji xwe re meyze bikin li dema Pêxember eleyhî selatû weselam û li dema eshabên Pêxember. Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye, wextê ku Pêxember em bêjin yek ji muhimmatê wî ne ji bîlî ku Pêxember e, serokê dewletekê bû û dewlete jî ava kiribû. Pêxember eleyhî selatû weselam wefat kiriye bêyî ku kesî teyîn bike piştî xwe re. Hinek grûpên misilman li ser desta têne jimartirin li Seqîfet Benû Saîde rûniştin, îxtiyara Hezretê Ebû Bekir kirin kirine xelîfên misilman e. Ebû Bekir wextê ku wefat kiriye. Ebû Bekir xutê ku wefat kiriye te'yîna Hezretê Umer kir ku Umer piştî min re xelîfe ye. Hezretê Umer wextê ku wefat kiriye şeş kes da hilbijartin ku xelîfet gerek nabeyna van her şeş kesa de bê. Hezretê Usman wextê ku hate kuştin ferag siyasî çêbûwe xelkê baz da mala Îmamê Elî Xwedê Teala ji wan misilmana hemika razî bî got kerem ke gemiya me bê serok maye gemiya me bajona îxtiyarekî rengekî dî ji rengê îxtiyara Xelîfetên Musulmana hate kirin Hezretê Îmamê Elî xelîfetî piştî xwe re da Îmamê Hesen kurê xwe. Îmamê Hesen xelîfetî îtîfaq çêkir navbeyna xwe û Emewiya de îro xelîfet ji Emewiya bi ji Muawiya re bê eger wefat kir wê xelîfetî vegerê mala malbata Pêxember eleyhî selatu weselam. Bê me'na gelek rengê îxtiyara serokê dewleta Îslamî hatine kirin. Însanê ku behwermend e bi fikra Îslama siyasî. Bere ji me re bidê diyarkirin kujan fikre ji vanana îslamî ye. Yanî em grûpek misilman biçûk rûnin em teyîna serok bikin yan gerek serokê kevin îxtiyara serokekî ji me re bikê yan milet ferag siyasî yanî kujan reng ji van renga rengê îslamî ye heta ku em jiyana xwe li gorî wê bikin ya rast ku yek ji va jî ne îslamî ye hemî tecarubê însanan e dibê ku rast bin dibê ku nerast bin ya ku munasibî me ye em ê rajnê de piştî 1400 salî ya ku ne munasibî me ye em ne mulzem in ku em rajne wî barê hana madem jiyan tetewur dibike ez rast zend dikim mamosta Ebdirezaq Cengo jî li gel me ye mamosta Ebdirezaq selamu aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seydayê min rastî wext gelkî kurt e û ez gelkî kêfxweş im teşerif dim û gotim min re ser vî bernamê ha de Lê bi kurtayî bi me re bû Doktor K. Erefat Kerem Mistefa, wî jî weke min digot û ez tilmîzê we her dikama, wî jî digot, digot tiştek di Îslamê de wek Qur'ana pîroz, wek hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam nîne ku daxwaz bike ji misilmana gerek xîlafeta Îslamî bêne çêkirin û li gorî îtîlaê me jî exlebê kesên ku dibêjin wacib e li ser misilmana dewleta xîlafetê behsa îcmaê dikin, bi îcmaa misilmana jî heye. Doktor Erefat jî qewlê Îmamê Ehmed bin Henbel da diyarkirin ku de'wa îcmaê ne rast e û men idde'el îcmae feqed kezeb. Tu çawa li vê meselê meyze dikî? Di Îslamê de xîlafetî heye? Mamosta Ebdirezaq. Birayê Mihemed Murşid, ez ez xulamê ulema me. Bereketa Xwedê tewfîqa te bide Xwedê Teala tewfîqa te bide Xwedê Teala bereketa xwe tekê. Ez dibêjim ji birayê xwe re 1300 sal 1400 sal Musulmana bi hukmê Xwedê Teala bi hukmê Quranê bi hukmê sunneta Pêxember aleyhi selam hukm kirina. Di Quranê de hatiye destê diz jêka. Êznê kar bê celd bike, êznê kar bê uqube bike. Welakin tu li Qur'ana pîroz veger hêva Qur'ana pîroz nabêje wa an ihkum bima enzal Allah. Gelo Xwedê Teala di Qur'anê de nabêje ve iza hekemtum beyne nasi an tahkumu bil adl. Bê hukum çê nabê. لا لا يصلح الناس فوضى لا ثلاثة لهم نبا ولا ثلاثة لمن؟ ماموستا عبد ام متفق بتطبيق شريعة إسلامي ما دام خد تعالى يعني جمرة تشريع كرنا يعني اختلاف نينا أم راضين بحكم شريعة خد تعالى لمقصود جبر شريعة إسلامي. وەختێ گۆ تەتبیق ببێ لازمە لە دەولەتی ئیسلامی بێ یعنی ئەم نکارن شەریعەتە ئیسلامی لە دەولەتەکی مەدەنی دا دەولەتەکی مەلەکی دا دەولەتەکی دەستوری دا ئەم تەتبیق بکن لازمە دەولەتە مە ئیسلامی بێ يعني حكم خود تعالى لازم دولتك اسلامي تطبيق به يعني ايرو اوروبا دولتنا نا مسلمان وقت حكم شريعه تطبيق بكن درسته يا ندرسته براي محمد مرشد مسألة وەکە تە کەرم کرد وەکە برایمە دکتۆر کەرم کرد دکتۆر عرفات کەرم کردن تشتێکی واضح ولو قطعي قرآني نهاتيا والسنة بمرة نبهرتي على الأقل إنه دبابه بذي آية بكي يا دبابة بذي شريعته بكي. أبتشيها لا واضحة نفرض يعني. ليه؟ تقل كو شريعة خود تعالى لجميع حكومات هذا وجميع نظام هذا كي تطبيق لفرض نادي. تتكلم طبق بطبق لفرض نادي. لا إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي. خوي تعالى القرآن بيروز بيجي جديد جديد بيجي. قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم. لعلى هدى أو في ضلال مبين. Mesele ku ez ferq bikim illa diva bêt raya bibêlê û di gotina bibêjê ev rad musulmaniyê de nehatiye ulemayê musulmana û emmê mezahiba gotina ra'yî sewab يحتمل الخطأ ورأيي ورأيك خطأ يحتمل الصواب يعني ممكن دبي جو از راس بم لي هي جو غلط جيب بم تجي غلطي لي ممكن دبي جو راس بي. Seydayê me temam em muttefiq in ku di şerîeta îslamî de ne lazim e dewleta xîlafetê hebe yan dewletekî îslamî hebe, îmkan hebe tetbîqa şerîetê gelekî baş e. Tetbîqa şerîetê jî em gelkî jê razî ne. Lê nuqtek heye, exlebê xelkê dost û hevalên min wextê ku ez bi wan re nîqaş dikim em di şerîeta îslamî gelkî pîroz e, wextê ku em behsa xelkê dibêjin şerîeta îslamî çi ye, dibê dest dest jêkirina kesên diz. Yanî ewel badîre dikeve serê xelkê de tetbîqa şerîetê yanî dest jêkirin û recima kesên zanî yanî şerîeta îslamî bi giştî heme dest jêkirine kuştine yanî. Na birayê xwe bêjim beriya niha huneka ji mu'terida gotiya yedun bi xemsi meînin escedin wudiyet ma baluha qutiat fi rub'i dînarî destekî xwîna wê na 500 zêr bê çima ji bo ribek dînar hatiye kuştin jêkirin تحكم ما لنا غير السكوت له وأن يجير نجور بمولانا من النار. Belê di ulemayê dîta jî gotin gotin lema yedun lema kanat emîne kanat semîne wextê destê ku emîn bê destê ku qenc bê destê emîndar bê bihaya gelekî felemma xanet hanet. Mamosta Abdirzaq hêvî dikim tê dengê televîzyonê li dev xwe tu kêm bike ji bo xatirê ku tu ji telefonê dengê min bikê. Suala talî mamosta Abdirzaq ji ber ku wextê min gelkî kurt e di nerîna min de ez wek murşid tilmîzê te me ez vî dibînim ez dixwazim tu ji min re rast bikê dirist e yan na. Li gorî min Tetbîqa şerîetê wacib e. Bes şerîeta îslamî exlebê xwe mebadi'ê am in. Ew nuqatê ku tefsîlî ne exlebê ulemaa muxtelif in tê de. Fed nerîna min de cemî'ê dewletên musulmana ji rengekî ji rengaş hukmê şerîetê tetbîq dikin. Yanî ew re'ya fiqhî ewa ku muxtelif yanî eger îro roj em behsa zewac telaqê bikin di ehwalê şexsiye de eger insanekî jina xwe bi sê telaqa berde eger destûra me perlemanê me bêjê telaqê tisiya dikevê ra'ya fike fiqhî heye muwafiqê wê heye û eger bêjê nakevê ra'ya İbn Teymiye jî heye muwafiqê wê ye qesda min eger perleman rûnê û teşrî'a hiqûqa bike ji xelkê re der nakeve ji daîra îxtîlafa fiqhî tu vêna çawa dibîne yanî di nerîna min de şerîeta îslamî mutebeqa esasen yanî. اختلاف di neqeba ulemaa de ne kêmasiya. اختلاف di ra'yê de wextê gîriya ku mero tê de pêjirî û mero hezirê xwe tê de de hingî ra'ya te û ya me muxtilaf bibe ne kêmayî û ne şerma ne eyba. Lê ew eybe û ew şerme ku ez bêjime te illeh tê weke min kê. وبالتالي سيداي ملا عبد الرزاق îro roj millet hemû daxwaza tetbîqa şerîetê dike. Em ê kuja şerîetê tetbîq bikin? Xelk pirsyar dike hîç kerez dibêjim. Em ê şerîeta sofiye tetbîq bikin? Em ê şerîeta selefiye tetbîq bikin? Em ê şerîeta Ixwan Muslîmîn tetbîq bikin? Em ê şerîeta Cibhetun Nesra tetbîq bikin? Em ê şerîeta Hizb Îslamî tetbîq bikin? Em ê şerîeta Yekgirtû Îslamî tetbîq bikin? Em ê şerîeta Hizb Tehrîr tetbîq bikin? Ev qa Îslama hena çi ye yanî? Îslam dînê Xwedê yek e. Kujan şerîet e. Çi tiştê mesleheta îbadatê de hebe, mirov wê tetbîq bike, şertê ku şirîkatî ji Xwedê Teala re çênebe, bi şertê ku înkara Xwedê Teala nebe, bi şertê ku te muareza hukmê Xwedê Teala neke, wa naxwe jê pê de li ku dirê şerîeta Xwedê Teala mesleheta îbada pêk aniye em ê hingî wê pê bikin. Spas dikim Seydayê Mela Ebdurezaq rastî dema min gelekî kurt e ez spasiya te dikim hêvîdar im ji Xwedayê mezin înşeallah di demên werê de di bernameyê me di qîble name demê bêhtir karibin fêdê û îstîfadê ji te bikin bibhure ev babet rastî ji ber ku giring bû di mihvan min beşdar kirin û min dem ji xwe re jî nehişt ku ez biaxivim yanî ji ber wê yekê spas dikim Seydayê Mela Ebdurezaq hêvîdar im ji hevalê me ê jî yê re ku karibin piştî çend qederekî ji min re fasilekî hazir bikin bes heta ez ji we re bêjim birayê hêja gelî ey însanên musulman gelî kurda we ji xwe re dît yanî di yanî nerînê van mamostayê me hêja jî me girtin di şerîeta îslamî de li gorî fiqha me li gorî Qur'ana pîroz li gorî hedîsên pêxember aleyhî selatu weselam tiştek nîne bi navê xîlafeta îslamî û tiştek nîne bi navê dewleta îslamî ewna nayê wê me'nê ku kesên musulman beşdarî siyasetê nebin na Kesên musulman ber beşdarî siyasetê bibin wek ku dilê wan dixwaze lê hezarî hej xwe hebe ew karê ku tu bikê tu jê re nebêjî ev îslamî ye. Ji ber ku ew kesê ku dibêjî ez îslamî me ew partiyên îslamî muqabilî wan partiyê eger ez nizam çi jê dibêjim partiyên ne îslamî yani eger ez partîkî îslamî me partiya dî jî ew jî kurê musulmana ye ew jî li mêj dike ew jî dibê eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah ew navî xwe çi ye heger ez îslamî me Manato ewna ne îslamî ye, evna reklamekî întîxabî ye ji bo xatirê eqlê wan musulmana, wan bosetaê musulmana bidine alîkê bêjin ji xelkê re em ê rast in û ew kesê dî ne rast in û nerîna min de ev ya şaş û ya xelet e, di nerîna min de ya herî rast ez wek murşid însanekî musulman im, ez bernameyê xwe yê siyasî li gorî aqilê xwe, li gorî mêjiyê xwe, li gorî tetewura dinyayê ez pêşkêşî xelkê bikim û ez ji xelkê re bêjim Ev nerîna min e, ev aqilê min e û divê ku hinganê aqilekî dî hebê ji ê min baştir bê. Lê guneh e û heram e, bernameyê ku min ji aqilê xwe çêkiriye ez xitma îslamî lê dim, ez ji xelkê re bêjim ev îslamî ye, ev goştê îslamî ye, ev potîka îslamî ye, ev îqtîsada îslamî ye, ev şerîketa îslamî ye, ev heme reklam e, ev tiştekî wê bi heqîqeta wê bi îslamê ve negirêdayî ye. Tetbîqa şerîeta Pêxember eleyhî selatû weselam. Tetbîqa wê ne em musulman mulzem in tetbîqa şerîetê. Lê di nerîna min de şerîeta Pêxember eleyhî selatû weselam li exlebên welatên musulmana bi ji rengekî ji renga û bi qiyasekî ji qiyasa tetbîq dibê. Exlebê wan reyên fiqhî hemû reyên muxtelif in. Hemû yanî ew kesê ku dibêje teamulê bir yanî eger em bêjin dewleteke îslamî çêbikin gelek musulman wê bêjin wan bengê rîbewî bigirin. Bengê rîbewî li gorî fikrê hinek musulmana dibêjin rîba ye. Lê ji bîr nekin li gorî fiqhekî dî, li gorî hinek musulmanên dî dibêjin tiştekî helal e. Meqsûd ji vê nuqta ku ez didime diyarkirin yanî ew şerîeta îslamî exlebê wê na fiqhekî muxtelif e. Heta tetbîqa hudûdê, destjêkirina kesên diz, tetbîqa heddê zinayê ew bi xwe jî girêdayî ye bi nerîna hakim ve, bi nerîna perleman ve wextê ku teşrîekê bi munasib bibînê û delîlê wê jî ji eshabê pêxember eleyhî selatû weselam heye. Hezretê Umer di sala birçîbûnê de ya ku tê naskirin bi amil mecaa, wextê ku meyze kir ku birçîbûn heye destê diza jê nekir. Hezretê Umer sekînê pişiya ayetekî Qur'ana pîroz demê ku dibêje destê diza jê bikin, Hezretê Umer meyze kir li gorî aqilê xwe û şêwra misilmana re meyze kir ku pêwîst nake vê dema ha de madam birçîbûn heye uqûbeteke dî teqrîr kir. Mena vê gotinê em li gorî dema xwe li gorî Tetewura zeman em karin ehkamê şerîetê ew bingehên esasî ne wek edalet e, wek musawe ye, wek biratî ye, wek ne şirîka ji Xwedê Teala re çêbikin. Ev bingeh ne esasî ne, pêwîst e bê wê çênabê û em hemê piştgirtiya wê dikin lê nayê wê menê ew nerîna ku ez dibînim îslam e gerek tetbîq bibe û eksê wê nerînekî dî heye. Ji bo xatirê ku hûn bizanibin helek renînê misilmana hene, gelek fikrê wa hene, Îxtîlafa misilmana nabeyna Şafiîye û Henbelîye û Malikîye û Ewzaîye û Leysîye û Şafiîye gelek nerînên misilmana hene webîttalî gelek rengî tetbîqa îslamê hene. Ya herî rast em ji xelkê re bêjin dewleta xwe çêkin li gorî aqilê xwe, li gorî fehmê xwe, li gorî tetewura dinyayê û zemenê û pêwîst e ku hûn hej xwe hebin tecawuza wan xetê sorî îslamî nekin wekî dî dewleta we îslamî ye. Em ê qederekî bidinê de ez ê hêviya telefonê we bim, telefon jî ezan dikim li ser televîzyonê dê diyarkirin 00 32 53 68 39 50 reqema dî 00 32 53 86 39 47 hêvîdar im ku telefonê we bes pirs bin mudaxelat û helbest ez nikarim qebûl bikim ji ber ku dema min bernamê tehmûl nake em ê piştî reklamê hevdu bibînin. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، احييكم من مدينة قامشلو في لقاء خاص على اثير الفضائية الكردية روناهي. برايكم يعني لماذا تم استهداف مدينة سريكانية من قبل المجاميع المسلحة؟ الحرية لا تعطى، الحرية تؤخذ. هذا وإذا كنت أنت الحمراء وإذا أنت لكل كنت في يد المعارضة يدق. وأنت إذا كنت في المعارضة وفي قيادة المعارضة لإيجاد بديل ديمقراطي مثلا. نحن لم نشترك في المعارضة إلا بعد أن تم الحصول على الاعتراف الحقيقي والواضح بمستقبل سوريا الذي نطمح إليه. بله دوباره سلاو و ریز خوشک و براین هیجا و برومت ببهورن راستی برنامه ما تیره ناکی حتی او وقتی گو مدایجی از نهاجی برسوا پرسه و دگرم تلفونه و دگرم تنه بیراوا 00 سهو دو پنجی و سه شست و هشت سهو نه پنجه یانجی 00 سهو دو پنجی و سه شست و هشت هشته و سه نه 47 جیان jî di esnayê heftiyê de hûn karin nerîn û pêşniyarê xwe pirsê xwe rê bikin kaznawî at live nokta no Mehmûd Kobanê ji Başûrê Kurdistanê fermo. سوي سيداي من Ser serê min Xwedê te razî be inşallah. سيداي من الساعة تماس كم وشكوباني ما وقلتي كيف من سغالي تراته Spas dikim hêvîdarim ji Xwedayê mezin ku her tim rastiyê ji we re bêjin. والسيد والسيداي من قلت سلافة من حمو كده سوريا راهي وجيتك راهي وسلافة من حمو كرد كردستان راهي Spas dikim keke Mehmûd eger pirsekî te hebe bêje eger nebe xwatirê te bi gorastî dema min gelekî kurt e hêvîdarim got tu karibê alîkar bimire. سر سر من شافي تماس كم Spas dikim Xwedê gel te be inşallah. Li gorî di esnayê heftiyê de jî hinek pirs hatibûn kek Şahîn Kaya ji Nemsayê pirsyar dike dê berî niha te di hinek bernameyê xwe de behsa destmêjê dikir te digot destmêj naşke naşkê destmê zilam destê xwe li pîrekê bide dibêj wê ji mir bide diyarkirin bi kurtayî destmêja zilam ji pîrekê naşkê û delîlê wê jî hedîsên pêxember aleyhi salatu vesselam gelek hedîs hene yek ji wan hedîse got rîwayet heye pêxember aleyhi salatu vesselam di meha Ramazanê de li ber dergeh pîreka xwe Aîşe maç kiriye û çûwe pişiya musulmana li mêş kiriye. Hedîsa di duwa jî demê got pêxember aleyhi salatu vesselam dirabû qiyamê lêl dikir gelek cara diya me Aîşe destê xwe daye piyê wîna meyze kiriye ka pêxember sax e yan miriye ji ber wê yekê destmêj zilam ji pîrekê naşkê ne li gorî wê fikra got berî niha di mêjî û eqlê we de berê hebû wek mezhebê Şafiî. Pirsa di duwa sual dike ser mesela qeza li mêjê ka ber ser hevdû bin ber çawa însan li mêja xwe ya got qezaya li ser wîna tu çilo qeza xwe dikê durist e tu demê li mêja nîro li mêja esrê qeza dikê tu çawa dikê bi tu bi kêfa xwe yî tiştek nîne got tu pê mulzemî tevlû got gerek tu bizanibê li gorî mezhebê Hembelî Ehmed ibn Hembel li mêja qeda ji xwe nîne ji ber got kesên got li mêj terk kiribû însanekî ne musulman e û piştî got dest bi li mêjê kir însanekî musulman e wel îslamu yecibbu ma qablehu û pêwîst nake got li mêje xwe qeda bike. Ez nizanim bi hêvîdarim got telefon hebe ez dengê we nakim hevalên rêjiyê eger telefon hebe hûn ji min re dengê min ez dengê we nakim. Xwişka Hêlîn ji Swêdê suala rengê gol ser porê tê dikirin yani wek sibg helala yan heraba sibga pora eger bi rengê hinê bê yani tabaqekê li ser mû çê neke durist e û tu muşkila me pê re nîne lê eger tabaqekê li ser mû çê bike bihêlê got av nebigihê mû ew wî çaxî divê şiyar bê wextê destmêjê yan wextê ser şiştinê divê wêna baş rake ji ber got divê av bigihê cemîê laşê insanê musulman. Biraderek. Bînerek bi navê Topişk pirsyara ji min dike dibê xizmeta te li Ronahî TV dikevê piştgirtiya PYD'ê de û yek partîkî Kurdî mueyen wişta nayê xwestin gerek piştgirtiya hemû Kurda bikê. Ez hişkere ji te re dibêjim em piştgirtiya hemû Kurda dikin kî Kurd bê Em piştgirtiya wî dikin cemî'ê partiya bi xeddin nezer kîjan bê PYD bê yan xeyrî PYD bê lê PYD televîzyonekî kur televîzyona ronahî televîzyonekî kurd e û ji me tê xwestin em karê xwe em tê de bikin û ez hişkere jî li wir dibêjim ev tecawuz e ji ber ku ti carî ez vê muqarena ronahî başqa nakim lê ez tecawuzen dibêjim eger îro roj Televîzyona Dunyayê ya Sûrî daxwaza min bike bêje were bernamekî çê bike ez musteid im herim di qenata Dunyayê de bernamekî çê bikim madem ez ê daxwaza xwe bêjim madem ez ê nerîna xwe bêjim madem ti xetê sor li ser min nînin fe ez ê nerîna xwe bêjim ez îro roj li Ronahî TV me bêyî ku xetê sor hene bêyî ku ey sînor heye ez bi rengê xwe wek murşid bernamê xwe pêş dikim ew fikirê serê min de ez pêşkêş dikim. Hêvîdar im ku ez wê xizmetê ji we re dikim. Eger televîzyona wey dî hebin ji telefonan bikin û ez hêvîdar im ez ê hazir bim jî. Ez îro roj el ronahî xizmet dikim. Berî niha min li Kurdiyekê jî xizmet kiriye. Ne mana wê hinganê xizmeta min ji beşekî Kurd re bû. Berî niha el ser Zagros jî derketime, el ser gelê Kurdistan derketime, el ser Zenûbiya derketime, el ser Berede derketime. Ronahî TV kanalekî Kurdî ye û em hêvîdar in ku em karibin xizmeta xwe bikin. Kekê Ebdala ji Zaxo. Ebdala ji Zaxo. Kekê Ebdala ji Zaxo. Demek telefon qut dibe ser me bîra we ku hûn dikarin di esnayê heftiyê de tirsê xwe, pêşniyarê xwe hûn ji me re rê bikin ser riya e-mailê. Em ê hewl bidin li gorî îmkanê xwe, li gorî qudretê xwe em bersiva wan pirsa bidin, wan pêşniyarê we jî em cî bênin. Di riya e-maila min de ku der ser televîzyonê dê diyarkirin kaznewî at live nuqta no em em ê derkevin. Abdullah Belê. Ha heval işaret dikin dê bername bi dawî hat. Alo. Belê ez deng nakim birano. Alo. Belê kek Abdullah fermo. Kek Abdullah. Belki me xelat sevlê Na bira kerem kes dengê te dikim. Ez Silopya digerim Mihemed Zekî. Mihemed Zekî fermo bira. Belê ez Silopya digerim ji ber min ê navê kurê min Zerdeşt e min ê ew pirsa şêxê xwe bikiriya û û silava ji her çar partiyê Kurdistanê re bilxase şehîdê Serêkaniyê û ji Dêrikê û ji her çar partiyê Kurdistanê re. Spas dikim gelek memnûn kekê Hemed Zekî yanî li gorî min ji te fêm kir navê kurê te Zeredeşt e ti pirsyar dikê ka ka navê kurê min helal e yan heram e? Belê navê bavê min jî Mela ye. Belê bavê te jî Mela ye silavê me jî ji bavê te re Seydar e û gerek bavê te pirsa da te daba û ez em dikim pirsa te bersiva te daye jî ji xwe nexasim wextê ku razî bûwe ku navê kurê te Zeredeşt e ji ber ku di dînê îslamê de ti wacib ser me nîne ku em navekî mueyen em li ser zarokê xwe deynin feqet kafî ye ku navê zarokê me navekî xweş bê manekî xweş bidê wekî dê bi çi zimanî bê bi çi kulturî bê. Dirist e, zêdeyî wêna ti îlzama me ti navê axretî nînin. Yanî ev noqta gerek serê xelkê de baş şirovekirî bê. Ti navên îslamî nînin ku xelk li ser wêna baz di illa ew navên ku girêdayîne bi Xwedê Teala ve wek Ebdê Xwedê, wek Ebdurrehman, Ebdurrehîm, Ebdulmelek ev navê ku girêdayîne bi Xwedê Teala ve însan koletiya xwe ji Xwedê Teala te re dê diyarkirin. Ev navên Yanî xweş in ku însan koletiya xwe, ubûdiyeta xwe, zelîlbûna xwe ji Xwedayê xwe re didê diyarkirin wekî dî ti navê axretî nînin. Tu hûn çi navî li zarokê xwe dikin dirist e bi şertê ku navekî xweş bê, manekî xweş bidê ji ber ku însan ji navê xwe tiştekî distênê ji laşî wî re. Hêvîdar im. Go yanî em karibin ji xwe nexasim di vê dema ha de jî yanî weke niha pirsek jî ji min re hatiye suala kiras û xiftanê me kurdî dike ka ev li gorî îslamê çawa ye ez ji xwe eynê gotinê jî wê dibêjim li gorî îslamê ji xwe ez dibînim kiras û xiftanê me kurdî ew ê go dayika min dayikê we li xwe dikin ew kiras û xiftan ji xwe cilên îslamî yê herî giring ew in ji xwe ji ber ku li gorî îslamiyetê li gorî şerîetê Ji pîrekê tê xwestin ku cilên fire bin, cilên neşe şefaf bin, laşê wê tê de bê neyê diyarkirin, fe ev cilê me kiras. Xebat û xiftanê me Kurdî ji xwe eyn tam li gorî şerîeta Îslamê ne li gorî daxwaza pêxemberin eleyhî selatu weselam jê zêdetir wacibekî me yî netewî ye ku kulturê me, filklorê me winda nebê. Ji keçê me tê xwestin, ji xwişkê me, ji jinê me, dayikê me ku multezim bin bi cilê me yî Kurdî. Zuhêr ji Mexribê sual dike hukmê ku însan terka limêjê kiribê piştre tobe kiribê û limêjê vegerabê gelo jê tê xwestin ku serê xwe bişoyê yan jî eger însan limêjê ji wextê wê derxê û cem'a wê bikê gerek serê xwe bişoyê şiştina serî ne wacibeke ji wacîbatê limêjê eger te terka limêjê kiribê û laşê te tahir bê ti necaset li ser laşê te nebê Pêwîst nake ku te serê xwe bişoyê û wextê ku cem'e ji xwe cem'e yanî yanî li mêjên nîv biro tu bikê ser hevdu nîvro esrê yan li mêjên êvarê tu bikê ser hevdu mexreb û eşe ji xwe ev suneta pêxember eleyhî selatu weselam wextê ku uzrê wê hebe yanî wextê ku însan musafir bê wextê ku însan di karekî giring de bê wextê ku di barana zêde de bê ji xwe ev suneta pêxember eleyhî selatu weselam ku însan li mêja li ser hevdu kom bike. Ez dikim telefonek li gel me ye kî min re ye? Fermo. Alo. Belê kerem ke. Alo Şêxê min selam aleykum. Aleykum selam û rehmetullah kerem ke dengê te dikim. Ka Şêx godariya min dike. Belê kerem ke ez dengê te dikim kerem ke. Şêxê min îro min sa kir li Amûdê ew ewena Yani li Sûrî li Sûrî îro ku avatiya ev nekir û kurmanc tev ne yek bin sibehê îşê wan pir zor e. Îcar rica me heye ku temamê Sûrî kurmancê wî yek bin. Îro yekî malê me ji me re bistênî û û xesbekê li me re bike me re xwe bide kuştin me bî şehîd. Şehîdê heqîqî ne temam kir. Îcar dixwazim kî ku misliman tev yek bin tev yek bin li Sûrî û û li alî Tirkî jî gelek yardimekê bi wan re bikin û li alî Iraqê jî yardimekê bi wan re bikin. Îro zulma wan nexweş e feqîr in. Û selamu aleykum û rehmetullahi we berekatû şex. Aleykum selam û rehmetullahi we berekatû ji xwe daxwaza te daxwaza me ye û ev wacibekî me îslamî ye wacibê yekîtiyê biratiyê û sekna di wecihê van planê ku dijmin de dikevinê de ev wacibekî ku em gerek hemil ser bikin li rojavayê Kurdistanê li cemîê Kurda Ji cemîê partiyê me siyasî tê xwestin ku destê xwe bixine destê hev de desteya bilind qewîn bikin û di wecihê wan planê Erdoganiya û cemaetê Newaf Raxib El Beşîr û kesê ku êrîşî serê kaniyê dikin û êrîşî bajarên Kurda dikin ev wacibekî me îslamî ye wacibekî netewî ye û li miletê me Kurd li bakurê Kurdistanê jî rastî tê xwestin ku îro roj yanî ez dimênim ecêmayî û ev bangekî min e îro miletê me li bakurê Kurdistanê û bi taybet serê kaniyê li bakurê Kurdistanê Ji miletê xwestin ku muzaherekî, meşekî gelekî mezin çêkin, dê di wecihê van kesên ku îro roj Erdogan sînor vekiriye ji van kesa re ku derbas dibine serê kaniyê. Ez dimênim ecêmayî çawa miletê me li bakurê Kurdistanê heta niha xew kiriye û derneketiye muzaherekê, meşekê ku bidê diyarkirin hestê xwe di wecihê van kesê ku êrîş dikin ji miletê Kurd re. Bernama me jî bi dawî hat, hêvîdar im ku me karîbû em xizmeta we bikin. Hûn dikarin di esnayê heftiyê de pirsê xwe, pişniyarê xwe hûn ji me re rê bikin di riya Xeznewî at live nuqta no yan jî li ser Facebookê jî Qîblename yan jî eger ew kesê ku bername nedîtibin yan jî kesê ku gihiştine nîvê wê ne hûn dikarin ser riya enternêtê malpera ronahî nuqta TV hûn lê meyze bikin yan jî piştî qederekî jî ser xeznewî nuqta DE hûn lê meyze bikin heta heftîkî dî bimêne di xêr û xweşiyê de.